Di nav vê odeyê de li bajarê Helebê koçberê Efrînî Ebdo Mihemed jiyana xwe bi dijwarî diborîne. Ew ji tora medyayî ya Rûdawê re dibêje ku ji pênc mehan ve daxwaza mala xwe li taxa Eşrefiyê ya Efrînê dike lê heta niha mala wî nehatiye velakirin û wî nikariye werbigire. Her meseleyê vê hewşineyê Edma Efrî Ge hewşê dernakevin. Ê min mesela bî pênc meh ne ez darim têm min stîfodak nediye. Çî meclîsê min gelek kir min fêde nediye. Çî şerta eskerê min gelek kir min fêde nedî. Ez çî min tewliyê gotin her mekteb şeke ye. Çî mekteb şeke wî min gelek kir gamê dar û deşta re boş bikin. Gamê telefîn te kir. Ez telefînê dikim ê divê hîn boş nekirî. Divê reqemê telefînê tune em nikarin bi cih bikin. Yanî ez jî ortix li xwe heyîm yanî. Yan li bi derê bi kêrê li hewşê xelkê de rûniştine, perê gem didin kêrê eqen kir em ê di malê xwe de bixwin wextên em zanin perê xwe dikin derekê. Ê heta niha yê li mal sirî me nizan çûnokî bûye. Em nika di hewşê xwe de yê zer hewş o me em nika di hewşê xwe de rûne kê me tu tehm li xwe dî yanê. Yan dixwazin em biftin malê xwe ne ev tenê ye wan. Yanî nîvî milet wî tu nîvî em dixwazin milet jî biftin li malê xwe. Piştî çend salan ji koçberiyê, hin koçberên vegeriyayî malên xwe wergirtine. Wekî vê xanima ku vegeriyaye herêmê û bi wergirtina mala xwe dilxweş bûye. Lê ev ne halê hemû koçberên ku vegeriyane. Heta niha bi sedan malbatên vegeriyayî li gund û bajarên Efrînê bi kirê niştecî ne û malên wan di destê erebên hawirde de ne. Serokê Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê li Efrînê Ehmed Hesen ji Rûdawê re got heta niha 150 heta 200 malbatî malên xwe li bajarê Efrînê wernegirtine. Wî got jî ku tê pêşbînîkirin ku piştî bidawîhatina ezmûnên xwendekaran Hejmarek mal bên valakirin. Derbarê dosyeyên vegerandina malên koçberan de Ebû Meryem ji Ofîsa Giliyan a Efrînê ji Rûdawê re got karê wan li ser vê dosyeyê berdewam e. Hisên Omer, Rûdaw.